لەسکردنا پرۆسەسا ئاساییکردنا پەیوەندیên Tirkiye û Sûriyê û hevdîtinên vê dawiyê navbera herdû aliyan de hatine kirin, tevahiya aliyên siyasî yên Sûriyê xistine pêş bijardeyên nû. Êdî gelek deng ji nav opozisyona Sûriyê bilind dibin û daxwaza danûstandinê di navbera opozisyonê û rêveberiya Xweser de dikin. Di vê derbarê de Neşet Zaza endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya got beşeke ji îtîlafa opozisyonê ji bernameya çavê sêyem a radyoya Rûdawê re got divê aliyên Kurd herî bi lez li hev bikin û bi hev re danûstandinê li gel opozisyonê û tevahiya aliyên din bikin. دانوستاندنێکی بحەمین قوێن محارەبێرە بێ جودا جودا ئیرۆ تەوی وەگوتی ناکۆکین تەوی وەگوتی مەئاخذێ مەی گۆل سەربێ معارەضەهاناکە یاژی وەگوتی مەئاخذێ مەلسەفا فەسائلن وەگوتی تندەڕەو یاژی وەگوتی ممارەساتی دەنرافێ دەبێ یاژی داگەرکەریاکۆ vê herêmê hêvanekê de şûn dest alîkariya Tirka ev îro roj mirov dikare bê ji wê nake întilaqekî nû çêbê cebhekê muhed çêbê ew cebha nake îtîfaq bike ser pêşa roja Sûriye bigiştî û ew cibha nake bibî newatekî heqîqî diva danûstandinê îro roj ji nêvê çêdin ser biryarê navdewletî di 2004 ewa got bîr û bahwerî avakirina Sûriyeke nû tê Sûriyeke bî hemî Sûriye Sûriyeke bo hemî pêkhatiyên got Sûriye û çêkirina destûrekî got bi heqîqet mafên hemî kesayetiya tê de werê pejrandin. Derbarê bandora rêkeftina Sûriye û Tirkiye li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê, Dr. Zara Saleh lêkoler û nivîskar ji heman bernameyê re got eger rêkeftin bêkirin, egera operasyoneke bejahî ya Tirkiye namîne. Levkirina Rûsya pêk werê bêguman wê te yanî tiştekî dagirkirineke nû nebe yanî prosesê yani operasyonên bejahî ez bawer nakim hebe ji ber ku Rûsya bixwe armanca wê ji vê tiştê ha yani hemberî got vê xizmetê ji Erdogan re bike wê ew armanca Rûsya got rejîm bike vê wa devera de hinu ew dever bin destê Amerîka jî derkevin yanî dever de armanca Rûsî û rejîmê jî pêk tê û Rûsya jî ew armancayên Tirkiye jî armancî wê pêk tê. Di pêngaveke nû de Wezîrê Derveyê Tirkiye Mevlûd Çavuşoğlu işkere kir ku peywendiyeke telefonî de li gel heftayê xwe yê Rûsî Sergey Lavrov li hev kiriye ku civîneke sêqolî li ser asta wezîrên derve di naverasta vê mehê de bêldarxistin. Çavuşoğlu dazanîn ku dibe ew civîn li Rûsyayê yan jî li welatekî din werekirin.